Baş bînerên hêja û xweş bibî di vê xelekê de ji bernamê Jivanê Kewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser nivîsîna dîrokê bi şêweyê şe'riyan jî bi şe'rê. Digel rojnamevan û hozanvanê berêz Azad Mustafa. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas bûn ku bi destpêkê ez spasiya te dikem, bi xêrotina te dikem û bi xêrotina stafê digel te de dikem û destxweşiyeke taybet bû kanalê me, kanalê Xoştevî Badînan ev mijarê tu ê bi vî rengeyî em yek akreyî dibêjîn pû belam bi vî rengeyî bîtin. Yani ev cihê destxweşiyê ne. Ekîd piştrast im ku bernameyê te bernameyekê pêşkeftiye û êdî xwazim yê berdewam bîtin û û pitir hewla hindê biçe de hindê bidey ku hindek kesatiya bide nasîn bi wê çendê de ku ev xizmeta bajarê xwe û miletê xwe de bin. Seyda te yanî rastiyên zaşkirê dest pê bikim ez dê ji camiya Akirê dest pê bikim tu xudanê vê projeyê heye Belê. û te hezar kople Belê. Ango te hezar kople nivîsandîne dîrok. Belê. Seydo fikra camiya Akirê li destpêkê hizra wê hizra wê helbesteka strankî bû ya klasîk. Ev helbeste bi wê çendê bû ku em li Akrê çend hunermendek yê di bajarê Akrê vê helbestê bikine stran. Bikine stran bi wê çendê wekî ku tu nasnamekê bo Akrê çêkey. Çunkî cihê kevnarê Akrê, girê Akrê, çiyayê Akrê, kaniyê Akrê, rezê Akrê, kesatiyê Akrê ev hemî di nav de bûn. Belam Eku dibêjin vê rengê ya berfireh nebû. 20 kopla heta 25 kopla zetir nebûn. Piştî ku em li ser niştine xwarê vî projeyê bû camiya Akrê çunkî di li ser navê wê avim bû cenabê te deme diyar kirin. Hizirê biradera ew bûn, bûçûnê to ew bûn ku ev proje berfireh bibîtin. Berfireh bibîtin zêdetir ku em giringiyê bi vî projeyê bideyn çunkî ya komil nabîtin eger tu behsî konî zerkê bikey tu behsî konî sîpey nekey. Komil nabîtin tu behsî kelê bikey tu behsî keleke binê nakey. Komil nabî tu behsî çisteya bikey tu behsî goreva nekey. Welê hat projeke berfireh bû. Yani ev fizre wextê dua min ez supasiya wa hevala dikem. Ev proje berfireh bû. Wextê berfireh bûyî ez ez kef me dî. Ev jî li destpêka 2011 bû ku em nûkê 2020 de ev neh sala ez va nava xirve dikim. Ev navêt me xirve kirinî seyda eger derfet hebîtin berî ku tu pisyarê xwe bikey ez hez kem dirêjî bikişîne vî babetê de. Ev navêt ku min xirve kirîn ekîd divêtin hindek jê der me hebin çunkî hemî nav boyê wê çendê nîne ku tu bînî daxil bikey biket pertûkekê de û tu jê dera bû peyda nekey. Jê derêt min gelek ew pertûkê li ser Akrê hindek hatîne nivîsîn û ya duwê pîremêr û pîrejinêt mê dan emir ew ê ku ku meselen mezin Yani ev jî jêder jêderê vê pirtûkê ne. بالضبط dibîte jêder çunkî er nivîsînê de mesailê akademî seyda tu tu min şarezatirî li me ew ê wextê tu dîdarekê digel êkê bidan emir dikey yanî 6 sal wê vetir bîtin bîte jêder. Et bîte jêder jêder tête hesabê. Bes dîdara te divêt demê dîdarê bête diyarkirin, roja dîdarê bête diyarkirin, cihê dîdarê bête diyarkirin da ku bîte jêder bû te bi diristî. Ca eva ya ku me me kirî xirvekirina van ava jêderêt min li ser wê çendê bûyne. Piştî ku me ev jêdere kum yanî va jêderiya geriyayê û ev nava min hemî xirve kirîn. Ez rabûm min min kirine kuplêt kuplêt şerî. Kuplêt şerî çewa klasîk û strankî. Yani klasîk û wezn û qafiye. Û em dijnê wezn û qafiye vê şerê. Wezn û qafiya me آخر ew wê sê sê yani sê rêza dilxwe bigirît rêza çorê dibîte akrê jîn û vejîn. Bu hemiyo di ev ziqrîtin. Akrê jîn û vejîn. Ev camiye ev pertûkeyan ku ev projê ku ez nû kel dît gerêm ekîd ez yê geriyayim îş. Yani geriyayim çitof tu. Nehde sala ku şûlê te eve bîtin, tu dikeviye dî ez bêjim di tiştekî baş tê çêbîtin. Nûke jî hêşta ku min nebî ez şêm bêjim notil sedê berhem yê yê hazir e notil sedê bes bo bila ew dehomoyî bila heku dibêjin li ser bîtin çeko dîke ger sola dîke pê bişîtin bo min çû arê şenîne. Ji ber ku do projeyê min yê serkeftî bîtin. Ev proje me besta me vî projeyê Seydayê Kenan gelek nav me okrê doyê teyn yê borîn yê çûy nemayne. Berze bûne yani berze bûn. Çünkü em zanîn ziman ziman yê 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 saxe yê heye yani ziman tiştê nî tête derê. Me berî nûke li ser zimanî me nezanî flaş mîmorî çi ye. Bes hat bû bû waqiek we nebû flopî me nezanî çi ye. Desktop me nezanî çi ye. Yani eva nûke bûna ziman bûna ziman û digel te jî. Heta mobayl ونیا حتى موبايل يعني حتى برنامج موبايلي يعني eva teknolojiyê ku dibêjin les gelek les hate وجودê da ziman peyvêtnî nî dirist kirin. Me ev peyvêtnî bûne bûne dûrhêlek waqiek digel te dijîn. Haliyen nûke eger tu bê sehlê bikê met okrê da tu her cihekî tu biçî kulanê okrê da navê xwe heye. No ev navê totîne danan êk yanî wekî cihê dijî wana bîne bû berzebînê nebûne bû yê çendê bûne ku tu xelkek binosîtin da ku ser bizanan. Ya wê giringtir bû van nava seyda xelkî heta negot bo meselen ez ez ê li konî zerkê O konîzerkê cihê wî beyan bû. Eger got ba والله ez yê mesela dibêjin geliyê Şêx Ebdulezîzî ew zanim kor kêrê ye. Yani ev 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 nove têne vê hindê hatîne nasîn. Lewra seyda ev novêt ku me destnîşan kirîn akrê da ez şêm bijme te çûme nehêlaya yani kaniya bigire. Li reza bigire, li gira bigire, li çiyaya bigire, li kesatiya bigire. Îcar bîte çi? Bîte dîrok bîte topografya û bîte siruştî şe. Bûte bîte antolojiya jî. بالضبط بالضبط ev e. Belam çê bi şêwazekê Ya ensiklopediyaka musagara ya musagara ekîd musagara bes hezar kuplet wê giringiya twêrê da. Yani ez şêm zêde kem. Min govê me berî em bernamê xwe dest pê bikin min û te gengeşek li ser wê çendê kir min gote te kuplê hey du navê tê de divê du pênosoş demê çunkî min ev kuplê nivîsî wextê ez bêjim min behs gerek û çistêyo kir bîtin wêrê do min kuplek bû çê kir bîtin min pênoseyo doyê yani ev çistêye bû çî çistê li kêrê gotiye çewoye kêrêye kevîte kêrê Ev novel kêrê hatiye li ser danan. Cot êre do seydot edebê do eve nebiye. Çünkü eger em sehlê bikeyne biroderê me mamostoyê me min gelek pisyar ya li dîvî babetê kirî. Bû min bû min îş tiştekê seyr biye serençrakêş biye rastî. Li ber çê ev mamostoyê ku min pisyar pê kirî min ê gotiye ez hez kem بۆ من نۆڤەکی پەیدا کەم بۆ vê پەرتوکێ ئۆکرێ ژینۆڤەژیم ترێ نۆڤەکێ کۆفی نییە یعنی نۆڤەکێ ئەکوت بێژن هەرچەندێ جوانە بەس ئەدەبێ دۆی سڤک جتە ناوێ جامیە ئاکرێ یعنی تە تە مەقسەد پێ چ بوو جامیە جامی بەێ سەیدۆ ئەف نۆڤە من دیف بسیارۆێ پەیدا کردی من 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 بیدایەتی من دیار دەستپێکی من دیۆ و نۆڤێکی باش بوو vê پەرتوکێ هەبیتن نۆڤێکی زۆنستی ئەکۆدمی بیتن ji ber wê çendê çunkî kitêbeke wekî pertûk ya pira li hemî tiştekî. Me got dîroka tê de, me got siruştê tê de, me got topografiya tê de. Divêt navekê me got bijinî ê zanistî jî hebîtin yê guncay bîtin belê. Ok rejîn û vejîn tenê bi wî kofîn ye. Ok rejîn û vejîn em bên salê bikeyne weye navekê ciwan e yê xweşkûk e bes pa navekê pir niye. Yani bû mesaîlêt akademî. Min pisyar kir êk li wa birodera navê wî Abdullah Melepîr e qare gelek nivîsîtin gelek dixînîtin. Gotî bike camî gotî camî dîta min wekî came mecmûa yanî ku tu hemî tişta lêk bidey û tê do bibînî. Dîtna wî ev bû. Ev ev nave dîtna min îş navekê ciwan e camî yanî camî xweş e. Ez dî axiftina wî ez nerawestiyam. Min got divê pitir ez tekîd bikim ku oye camî diristî ev nave dê çi detin yanî camî tu bike camî akrê. Seyda te hindek nimûne tebع kirine? Min ê tînayîn dixînim belê a. Bes ez ser vê bêjim Seyda ev nave wextê em min pisyar kirî hindek mamostaya hindek doktorê bo şarezot barê zimanî de gotî me camî cimşî da hey. Camî Cimşîd li Foriso hey wekî fanûs sihriye wextê tu parxînî êk dibû tê de derê dibêjîtin şubêk lubêk mesela çi te divê dibû te diyar ketin yanî bin emrê te wekê dî û camî cam têt cam tu camî re hemî tiştekî dibînî cam me wê wadah hew beramberî te yê diyar e lewranê me ev nave ixtiyar kir û me hilbijart me kire camî Akrê. Sêde heke tu bikarî bû me û Ez hindek nimûna hindek nimûna nimûna hindek nimûna dînim li ser hindek gereko û hindek wan ciha ew ku me tê de behs kirîn bû şêwazê yani ku kuple me çawa nivîsiye belê ev hindek kuple ne yani hemî destpêka wê niye çunkî destpêka wê cida ye dibêjîtin ew taxê çusteya nasnama hemiya ew ji dil me viya akrê jîn û vejîn Bo vî kupley me pênaseya diwê. Çusteya, taxê çusteya dikevîte kêrê, ev taxel çi hatiye, xelkê wê çawa biye, kî tê de diviye taxê de jî me pênaseya diwê, yanî pênaseya digel dayî. Deyne gorava. Tulîta û gorava, du kevnarên ava, daçînê xirşeva, akrê jîn û vejîn. Meydan û qapekiya, bibîne avahiya xweşcamêrên akreya. Akrê jîn û veşîn. Heft welî me hebûn. Ew her heft bira bûn. Wî demî zana bûn. Akrê jîn û vejîn. Bazarê min qêmê. Dê digel te hêmê tu bibîne kêmê. Akrê jîn û vejîn. Berderkê serayê. Rûnê tu vexû çayê dê bîrkey germetayê. Akrê jîn û vejîn. Dobçîne herîsê, yê viya bo her kesê, ne ê ku dûsê. Akrê jîn û vejîn. Şevbêriyên şeşka, li spêdê û têşka keşka, nîvroja rînê meşka. Akrê jîn û vejîn. Ev şêwazê di kopla Seyda me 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 behsî bazarekî kir miqêmê. Me têre da behsî bazarekî kir. Ev bazarê bazarê me behs kirî miqêm. Miqêm yanî jêder nebiye ku nûke heta nûke bizanîn dîroka wê bû çi serdem zifrî te be. Hind bajarekê kevne Akrê de. Hind bazar yanî bazarekê zêde zêde yê kevne seydo. Dîrok bûniye yanî em em ji more nûke jî yê berdewam e. Yê berdewam e. Belam piştî ku Akrê berfireh bû çunkî sinûrê Akrê berfireh bû sê corkî çor corkî berfireh bû. Bazarê serî yê kêm bû. Yani şûlî kêm bûye xelkî nûke divêtin sewra xwe bete ber derkê dikonê û tiştê xwe bikirit û biçîtin. Nevê ciho biçîtin sawrekî li cihekî ragirîtin û pêya biçîtin. Xelkê me jî wesa seyda eger tu bizanî belê. Ev bazara seyda yani gelekê kevne wî wî wextî her kesekî hat bo Akrê divê seredona bazarê miqêmê kiribû. Bazarê miqêmê hindek dikan tê de hebûn yani nasyar bûn. Meselen xwarin wekî xwaringehê di bazarê miqêmê wekî pîşeyê di Akrê ev hemî di vî bazarê de bûn. Lewra eger xelkek hat bo Akrê neçû bo bazarê miqêmê û çû bo ve pisyar pê kir bo tu hatiye tu çû Akrê belê tu çû miqêmê ne bi xwedê ez neçûyme yanî tu neçû Akrê. Ca eve eve bazarê tu seyda ferin ku kuple bû bêne çêkirin ferin ev nave nehêne bîrkirin. Yanî ez min bû min bû got yanî ez hewl didem ku ku ya kamil bîtin. Bi wê çendê Seyda me me li destpêkê behs kir ku ziman yê saxa tiştê liyê derdikevîtin. Belam eger ev nave hatine dîkomêntkirin, ev nave namirin. Bûne dîrok. Bûne dîrok. Ev e çû dê dê dîkomênt bin û nebû bo min bû bo yê li dî me tê, tu yê li dî wî yê tê, tu yê li dî dizanîtin ku min qêm çi bû, ku herîse çi bû, saxa seroyê li kêrê bû, têşta meşka çawa, têşta şeş şevîrê şeşka û têşta meşka û yanî ev e Ev nove nahêne bîrkirin Seydo dimîne be. Mesela me Zerodeştê hey. Zerodeşt li Akrê yê hatî. Çunkî şînwarê twî nûka haliyent mewcûd in. Bo nimûne ez qember. Ez qember ciheke kevreke evel totkê kelê mewcûd e dibêjin li ser vî li kevrey yê runiştî. Zerodeşt. Zerodeşt. Û nimûne bû axiftina min Seydo çarşembî roja ku pîroz e di Akrê de. Roja çarşembî. Roja ku pîroz e. Eger tu bê sehlê bikê me me li çarşembiya et wextî ji da ne nûke Seydo bi nûke ev ev bû dêle nemayne. Me konîzerkê çarşembiya taybet bû bû jina bû afreta. Çarşemba. Çarşembiya taybet bû. Hemû isbu'ê carekê rojê çarşembî wê rê da çûl bîtin. Afretên Akrê do seredana Kanîzerkê ken û demê xweş li wêrê borînin. Nimûne ku dî Seyda me minasibê tey. Belkî tu bizanî me minasib minasib ev e. Minasib ne ne helkeft. Minasib wekî şêxek wekî şêxek wekî gorê kesatiyekê gelekê ayîniyê giring dore ku li wêrê hebî diçin parçe qumaşek heyî yê kes ket bijnê ela. Wî eloy di pûyê dorê veken, di girê den bû hîvî û umêdên xwe. Roja çarşembî dişne serê dê şemala hilken. Eve, eve, eve bû kê zivirneve? Eve bû zirodeştî zivirneve. Yani eger tu bê nimûne ku... Tu qosê zerdeştî Bizzabit, bizzabit ez ger vê hindê dome. Eve me, eve ya zerodeştiya yani şînwarê wî, hatina wî bû lêre, Adat û teqalîdê wan tixosê wan yê mayne ve. Behsa Akrê dikin dibêjin bajarê pêkve jiyanê û yanî pirre ayînî. Pêkve jiyana ayînî dirist e. Seydo ez heger derfetê bideye min ev xwe me sê ayînê hebîn yanî Akrê de bû dibêjinê bajarê pêkve jiyana ayînî. Mesîhî bîye fele cî bîne cihî bîne belê misilman bîne. Deverê divoş Yani cihêt wa hemî dabeşkirî bîne. Heger em sehlê bikeyne mesihiyet ya li serî li binê kelê dibînî dêr nûkeş ya mewcûd e. Dêr ku derî xwe bû 1850 û tiştekî zivrî tevel dî findek jê dera. Ya dêrê belê a gele ya kevnor e. Li wê çan û rexê dêrê wekî gerekeka biçîk bîye dibêjine şiqîfka. Şiqîfka cihê mesîhiya bîye cihê felo bîye. Li wêrê ê kesotiyê Akrê hey belkî tu tu tenovî holê bît Diktor Metî Eqrawî ê kê li muessis damezrînerên Zankoya Bexda e. Ev kes e xelkê Şiqîfka e. Navê wî nûkeş tu eger Googlê dî bigerî muessisên Zanko dibînî Metî Eqrawî. Îca Seyda ev yanî ev nimûnê tu behsê pêkvejiyanê jî diket. Belê. Pêkvejiyana ayînî bi taybet. Belê. Wek nimûzecê Akrê ango Kurdistanê xirê heye bes yani Akrê bêhtir e. Akrê Seydo Akrê me got sê ayîn tê de bûn. Ayînê felo Mesîhiya, ayînê ciya û ayînê misilmana. Cî me got cêwa felo me behsî ew ê kir kenîsê kir û cêwa kir û piştîngî kosikero li kosikero cihê lê hebîn. Nûke şînwarê to yê mayîn yanî eger tu hindek seredana dexwaniyê to bikeyn nove derkê to li ser nivîsîne mesela bi nivîsînê ebrî. Duye xorê mizgefta mezin e bisilmana. Ji ev ev pêk ve jiyana ayînî seyda ne bes wekî dibêjin lêk cudayek an lêk dobrandinek gel êk hebû ne berovo jî. Yani eger tu bê sehnê bikê ahingê to seredonê ê ku du yani hemî bi vêk re bûn. Eger ciya bîkek veguhest bo bisilman do çin fele do çin yani gozî dikirine yani daxwaz dikirin bisilman şer wesa û felo jî her wesa yani pêk ve jîn do tu bêjî eve biron e yani eve pêk ve biron e bes ayînê xwe da yê cuda bûn ayînê xwe de cuda bûn cih doxê eşnûke ev neman meselen cî li akrê da nemayîne Felle kêmê moyne eger bajarê serî dane moyne eger ma binîş me tecem'ê akrêonî li wêrê tecem'eke hî yêt moyn wekê dîke eger bê ev mehelê serî hemîn û ke bisilman. Belê. Zêde te ji bilî yanî ji bilî vê vê serborê te serboreka şi'rî jî heye û zaîden tu karê rojnamevaniyê jî dike. Belê. Tu çawa yanî kara pêk ve kom dike. Xwedê Seydo ev xwe çek nizîk yekin. Rastî korê rojnamevaniyê digel nivîsînê û hestê û fikirê û hizirê û şarê û vehondinê çek nizîk yekin ev kore. Belê min ez xwe nînerê sendîka rojnamevana me el Akrê Toyê Dihûk nînerê Akrê me belê a û solêt destpêkê şênbêj me te solêt notada me ev korê ragandinê û rojnamevaniyê kirî. Destê nivîsînê hebî û mê nivîsî û heta nûke jî ez ê berdewam im li ser karê rojnamevaniyê. Belam hest ya helbestê ew cihanek ku diye. Cihaneka berfireh û berîn e Seyda. Mirov tê de xwe pîçekê dibîn te ve yanî xweşiya ku tê de hey, tama ku tê de hey. Tu dişêyî meselen helbestê de piçekê naxê xwe tena bikey. Îden helbestîş wekî dibêjin ew jî janreke digel min dijîtin. Yani tesîrê helbestê wek te kir heta tu tiştekî wisa binivîsî. Ekîd. Yani ev ev xwe helbest bû. Ma min bîdayetî got helbestê helbestê ev dergeh fikre ji helbestê hat. Ev بالضبط ev dergeh û ev rêke helbestê bûn vekirin ku ez tê re biçim û bigihîn me wêrê. Û ev jî her şêwazê helbestê ye bes yani yol wê giringtir pênasê digel de. Nexwe helbest min du dîwan yê tey seyda du dîwanin belê her du dîwanê belê ev e êkil wa ba yani bibûre bû teptinê ev e li 2010 dîwana min a nexrî bû bû teptinê. Kê çap kir? Ev el du kê hate çap kirin seyda belê. Ji more ku helbesta bi xwe vedgirîtin helbestî hemî rengin siyasî ne. Yet berxwedanê ne yet cûre û cûre cûre û cûrin belê. Dîwana min o duê bi navê ba. Ma ew 2019 li va dîmaka ev me çap kire veş me virê kire Îranê li Tehranê çap bû seyda. Çapa wa çapeka baş e rastî tiştekê ciwan e rêk û pêk e. Wê jî ku me ku helbesta nav de hene ev helbesteş ew nevê ku derbirînê li noxê min dike hindek cora ez yê ozrandîm hindek cora ez yê êşandîm hindek cora ez yê pêxûş kirîm vêrê du hene yanî. Seyda ev ê Akrê yanî ev ê bajarê Hin dosa xwe ragir. Bagrewan dek defte çê nekiriye tu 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 va çita hemle bike. Ekîd. Seyda her ev camiya Akrê xweşviyana xweşviyana Akrê ye bo min. Wê xweşviyana Akrê ez hondam ku ez tiştekî wisa bo Akrê bikim. Çunkî eger ez her roj her roj hembêza Akrê nekem wekî min tiştekî xwe bezir kirî. Akrê bo min bo min jiyanek hodiye. Ew jiyane ew ya ku tê de ez tenha dibim. Ew jiyane ew ya ku tê de ez ronahiyê dibînim. Demê navê Akrê bo min têtin ez zanim ku ez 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 mirovekim yê fêre jiyan bûyim. Çunkî Akrê Akrê bo min bo min bo min hemiye yani gelek cora em bêjîn wekî viyan meselen viyana Xwedê viyana ayînê mirovî viyana dayikê viyana babî viyana xwişk û bira kes û kara viyana xweşteviyê hevala beramber bes ez bêjim viyana Akrê ya serkeftî seyda viyana bajarê te viyana bajarê min ya serkeftî seyda çunkî ev e û ez vêş Kes niye yani ew kes bajarê xwe xweş nebêtin. Ekîd wextê te bajarê xweş viya te xweş viya lazim e tu xizmetekê ji bo bikey seyda. Lazim e tu xizmetekê bo bikey. Xizmetîş bi erk e. Minet niye. Divêt erk e erk e li ser te tu xizmetekê bo bajarê xwe bikey. Çunkî bajarê te de te de nasî. Her çend navê min Azad Mistefa bibûre. Navê min Azad Mistefa Azad Ukrayniye. Belam belam ciwaniya tu wê çendê de êk pisyar ket Azad Mistefa kî ye? Bila bêjin Akrê ye. Ev ez bêjim ev e giringtir e. Bo min çunkî ez kurê babê xwe me. Lazim e babê min neyê tebîrkirin. Bes wextê ez sîviyekê bi xwe tînme xwarê ez dibêjim navê min ê ez nasyarim Azad Mistefa. Bes wekê dîke Azad Mistefa Muhammed Elî Akrê. Akrê hat kerda. Seyda gelek bajar bi navê rewşenbîr û û şair û navdarê xwe têne niyasîn. Belê. Akrê jî nimûne. Akrê Seyda ev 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 babetê nû ke te behs kirî gelekê kîlo dirêj e. Eger em li ser pavên diristî Akrê di bi kurtî ez ez bû te behs kem Seyda. Nimûne ku gelek basît. Akrê kesatiyet rewşenbîr Yani ku cihê xwe kirbîtin yê nav de heyn. Ev akrê siruştê wê, siruştê wê watof dixwazîtin ku tu ku tu daxbar bibî. Çi çîrokê binivîsî, çi pexşanê binivîsî, çi helbestê binivîsî, çi tiştekê xewatirekê binivîsî ku te tenha biketin. Lewra me akrê gelekê tebîn. Bo nimûne nahiya hunerî her hunermendekê berî nûke. Eger têkeliya Akrêyo nekiriba û nehatiba bajara Akrê de ew şohre bû çênediba ew ya ku wî heye. Tehsîn Taha, Mihemed Arifê Cizîrî, Erdewan Zaxoyî, Eyaz Zaxoyî eve eve hemî eve hemî wan wan xwe bi kurê bajarî datman. Çunkî va hemî stran ya bi Akrê gotî. Û kî bîne Kî bîne wekî horîkor bûwo kesotê kesotiyê Akreyî bîne. Wekî em dişên bêjin Hikmetê Mele Husînî rehmetî zor rehmet li ser bin. 14 heta 15 sirûdêt Erdewanî yê siyasî ew bûye. Kemal Remezan Akreyî dinyayeka sirûdêt Erdewanî bûye dî ew bûye. Ev eşqa Akrê bi va hunermenda wekir ku tiştekî bi Akrê bêjin Seyda. Û strana Eyosî. Li ser Akrê peyvêt Abdulazîz Silêmanî. Yani heta hondana wa xelkê dîkeş honda ku tiştekî li ser Akrê binivîsin. Çunkî Akrê Akrê wekî diyar Seyda bi dî findek jê dera ez vê axiftinê li ser xwe nakim bes dibêjin bingehê rewşenbîrî bûye. Çunkî her ameten Kurdistanê hemiyê eger tu bê sehlî bikê çar qeza gelek tebîetî ê ku dûkeve digirin. Li wa wa qezaya Akrê ye, Amêdiye, Kuyê ye, Rewandiz e. Eve eve li tebîetî tebîetî li ê ku dûke digirin. Û eger tu sehlî bikêş Kesonê diva meselen navê xwe yê teyn filan rewandizî filan kuhî û niye seyda a filan kesê amêdî filan kesê akreyî eve eve yanî bû kesê di bajarî bîne kesên bajarî kesên bajarî bîne seyda salê 50 de afreta akrê jina akrê ekê em dijîn elmûde elmûde to tet bajarî de Ne ya pêçoyî bû xêlî û ebî eboy. Ne ev bû hindek egerên dît zifir nebe. Ev ev egero behs nakin bû hindê zifir nebe. Ev ev netîce çi ye? Ev netîce xelkek ye ku xelkekê rewşenbîr e. Xelkeke hejîyanê diketin. Xelkeke daîmen mêşkê wî hizra wî ya vekiriye birev pêşkeftinê. Belê. Seyda ez dê sohbet gel te xweş e rastî. Tu ezîz. Ez dê dumahîk pirsiyan cenabê te kem. Belê. Yani hezar kuple rastî hezar şev û şevek bîra me îne. Rast. Elf leyla û leyla. Leyla û leyla. Rast. Boçî tiştekî wisa ser akê nanivîsî? Xwedê Seydo eş temennoyê dikim. Bes ev hezar kuplêt min xizmetek û gelek û biçîk e bo okrê. Çunkî okrê mezintir e gelek. Okrê okrê Hezar şev têra akrê nakin? No nokin. Nokin Seydo. Yani dîtno min nûke peyv rêko okrê ro şermizor e. Mamosta Azad Mustafa em zor zor spasiya te dikin tu te gelekî meremandî bû. Bînerên hêja ez dumahêka vê xelekê spasiya we jî dikim spasiyek taybet bû bizava rewşenbîrî li Akrê û her spasiya Akrê hemiyê dikim Akra xwe ragir heta em û hîn û civanek dîtir bimînin çav di wextê we.